ئەمینداریە گشتی یا ئەنجومەنا نیشتیمانیە کوردی لە سووریێ داخویانیەک دەرباری ڕەوشان و یا ڕۆژهەڵاتی چەمی فراتێ و بریارە ئەمریکی یا ڤەکشینە هێزن ئەمریکی ji سووریێ و گەفên Tirkiye belav kir û têde daxwaza yekrêziya navmala Kurdî dike. Dê daxuyaniya enekesê de hatiye. Di dema ku miletê me lê rojhelatê çemê Firatê bi hemû pêk hate û netewên xwe ve di tirs û çavdêriya metirsiyê de dijî piştî gefên Tirkiye ji bo dagîrkirina herêmê. Biryara Serokê Amerîka Donald Trump bi vekşîna hêzên Amerîka ji herêmê da ku tirsa me zêdetir bike û rewşeka ji tevlîheviyê bêne meydanê û ji aliyê hemû şopînir û kesên çavdêr li ser rewşa Sûriye bi giştî û herêmên Kurdistanî lê rojhelatê çemê Firatê bi taybetî rewşa meydanî alûstir û zehmettir dibînin. Enekesê dibîne Tirkiye li ser gefên xwe rijde û van gefan red dike û metirsiya vê rewşê li pêş çavê cîhanê diyar dike û dibêje ev wê êş û azarên xelkê me bi hemû pêkhatên xwe ve zêdetir bike eger hat û Tirkiye gefên xwe bicih kir. Lewma em bang lê civaka navdewletî û hêzên hevpeymaniyê dikin ku li hember berpirsyaretiya xwe derkevin û li dijî gefên Tirkiye rawestin û nehêle Tirkiye gefên xwe bibe serî. Encumena Niştîmaniya Kurdî îro di banga xwe de daxwaz ji hemû miletê me kir bi hemû pêkhatên xwe ve ku mil bi mil û bi hev re kar û xebata xwe bikin. Herwiha daxwaza yekrêziya navmala Kurdî kir. Ew jî diriya dev ji biryarên tekalî koçarenivîsa miletê me û doza Kurdî dike û siyaseteke hekîmane ku metirsiyê ji herêma me dûr bixe û miletê me biparêze. Piştî 8 salan ji bê encamiya çareseriya leşkerî pîdviya proseya çareseriya siyasî û bilez pêkanîna komîteya destûrî bike ku erkê wê dawî anîn bi krîzê ye û daxwaz û ermancên miletê Sûriyê bi hemû pêkhatên xwe ve ji bo jiyanek aram û aştî û azadî û demokratî were duristkirin û nehiştina terorê û bi dawî hatina wê were.